Slav rojbaş şevanno hevîdikim û tevbaşin selametin îro di vê bernameyê de dixwazim ciyekî berfireh bidim bersiva dewleta Tirkiyeyê ji bo keçekê bi taybetî beyanatên dawî yê Murat Karayılan hebûn bahsa mafê Kurdan dikir, bahsa serbestiya Rêzdar Öcalan dikir, hin şertên Partiya Karkerê Kurdistanê hebûn ji bo ku pêvajo hinekî baştir bi rêve biçe. Niha bersiva dewleta Tirkiye çi ye? Li ser navê Mehmet Uçum beyanat hatiye weşandin. Mehmet Uçum şêwirmendê sereke yê Tayyip Erdoğan e. Tiştek ku dewleta Tirkiye dema dixwaze bibêje derbarê pêvajoyê de. Mehmet Uçum bi kartînin. Ji em cih didin nivîsa wî ka Tirkiye ji tevyara azadiya Kurd re çi dibêje. Berê ku em vê mijarê bînin ser ekranê, dixwazim heval hemî komê serhev bibin ku hêjmara me hinekî zêde bibe. Di vê naberê de ez hin û çeyên din ji wara pêşkêş bikim heta ku heval komî serhev bûn. Dohum ji wara gotibû Putin gelekî hêrs bîye ji welatên Ewropayê di mesela Ukraynayê de. Trump ket dewrê. Di telefonê de çi axivîne ez hema ji wara bi çend gotina bibêjim. Paşê jî Çîn û Rusya tatbîqatekî eskerî pêktînin ew jî li hember NATOyê hûn zanin civîna NATOyê heye. Ew jî tatbîqatekî pêktînin li hember NATOyê. Donald Trump serokê Amerîkayê Vladimir Putin serokê Rusyayê bi telefonê tam 9 deqe axivîn ji bo bi dawîanîna şerê li Ukraynayê li rêyên çareseriyê geriyan. Serokê Amerîkayê Donald Trump ji bo alîkariyê amedekariyên xwe diyar kiriye. Ew pêwendî yani telefon di çarçoveya amedehiyên Trump yên ji bo beşdariya lûtkeya NATOyê de çêbû hate darxistin. Biryara rojên 7 û 8 vê mehê wê li Tirkiye were darxistin. Bi vîya we roja sêşemê heta 8 mehê wê lûtkeya NATOyê çêbibe li Tirkiye. Hûn zanin gelek kes hatin binçavkirin li Tirkiye. Tenê dibin navê tedbîrên ewlehiyê de dewleta Tirkiyeyê. Xebata xwe ya ji bo demokrasiyê pêş dixe maşallah. Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî jî ragihand ku ew jî bi Trump re axifiye bi rêya telefonê. Li ser naveroka axaftina Donald Trump û Putin çi hate gotin? Serokê Amerîkayê carekî din gotiye ev şer gerek çi dibe bila bibe êdî bi dawî bibe. Çi bike ve ser milê me wekî Amerîkayê weke Trump ez amade me çê bikim, ez amade me bikim çareseriya siyasî û çareseriya dîplomatîk divê em ji xwe re esas bigirin. Çareseriya siyasî û dîplomatîk ku Rusya lê digere ew e divê daxwazên me weke Rusya divê berçavan were girtin. Ne tenê daxwaz, prensîbê me jî. Rusya aliyên Ewropayê sûcbar dike ku dixwazin şer dirêj bibe. Putin di telefonê de ji Trump ra rava kiriye ka hêzên Rusyayê bi taybetî di van rojên dawî de di şerê li dijî Ukraynayê de çiqas bi pêş ketine û teknolojiya di destê wan de çiqas heye. Tabî ji Trump ra gotiye. Yani em bixwazin em dikarin dagir bikin. Em dikarin biçin heta Kiyevê jî. Hevalno li welatên Ewropayê hefteya pêşiya me pêla germahiyê carekê din tê em hinekî baldar bin. Hevalên ku dê û bavê wan îxtiyarin li malê ne eger klîma wan tune be li malê dibe hinekî haqiqeten çavê wan vekirî be. Welatên Ewropayê îsal pêla germahiyê ya meha hezîranê encamên pir xerab bi xwe re anî. Gelek însan mirin. Hûn ê bibêjin çend hezar însan mirin ji ber pêla germahiyê ya meha hezîranê 20 hezar însan mirine. Ev danên ji saziyên tibbê ne. Rêveberiya Tenduristiyê ya Belçîkayê ragihand ku ji sedî 39 mirinan ji ber germahiyê çêbûye di nava meha hezîranê de. Berdeka Tenduristiyê ya Belçîkayê Annelî Wînan tê got 27 hezîranê 572 kes mirine. Ev hêjmarekî gelekî mezin e. Piştî pêla koronayê me tiştekî wisa nedîtibû. Tenduristiya vî welatî eşkere kir ku pêla germahiyê li Belçîkayê li gorî salên derbasbî 1222 mirin zêdetir bûye. Fransa di rêza yekemîniya mirinan de ye. Zêdetirî 2000 kes bûne qurbanî. Pişra jî Spanya, Almanya tê ku li her du welatan jî nêzî 2000 kes mirine. Tenê li Holandayê zêdetirî 408 kes mirine. Li Brîtanya jî zêdetirî 25 kes mirine. Tenê ji ber germahiyê. Li ser pîleyên germahiyê heta niha li Fransayê pîleya herî bilind bûye 44.3.
La Almanya jî 41.7 pîle. Li Britanya welatên din yên Ewropayê jî derdora 37 pîle derece yani hatê dîtin de mesela germayiyê de. Çima li Ewropayê insana xwesa dimirin ji ber germayiyê? Halbuki li welatê Rojhata Navîn li Afrikayê germayî zêdetir e jî. Hevan bedena însanên Ewropayê fêrî germayiyê nebûye. Tedbîr tune ne. Piraniya qurbaniyên ku dimirin kesên emirmezin in di ser 75 salî rane. Ev jî ji ber wê yekî ku li welatên Ewropayê rêjeya kesên pîr û kal gelekî zêde ye. Ji ber ku pîleyên germahiyê li van welatan her tim nizm e yani hênik e li Ewropayê normal di şertan de. Di van malan de sîstema hênîkirinê tune ye, klîma tune ye. Loma jî germahî bandorekî xirab li îxtiyaran dike. İnsanên li Ewropayê nikarin germahiyê bixin bin kontrola xwe. Jalî mîmariyê ve jî yani avahî û malên li Ewropayê baweyekî wisa hatine çêkirin ku germahiyê di hundirê xwe de dihêle. Yani dernaxe derve. Ew her tim di nava hewayekî sar da bûne. Qalûfer li vê derê gelekî li pêşin. Ji ber vê tedbîr tune ne. Niha ji ber ku germahiya zêde di dîrokê de li Bakur û navenda Ewropayê kêm peyda biye, xelk jaliyê çandî, jaliyê hin yani weke adet nikare li ber xwe bide. Yani hîm nebiye. Gelek kesên pîr û kal bi tenê di apartmanê qatê jor de dimînin. Qatê jor jî ji ber ku çatî lê gelekî germ in, dibe ku ew heta yani ew însanên pîr û kal jî bi xwe nahesin ku germayî çi qas zêde ye, tesîr li mêjiyê wan dike, tesîr li herekîna xwîna wan dike. Yani haya wan ji wan jî tune ye. Piştî demekî ji xwe diçin, jiyana xwe ji dest didin. Gelek caran çend roj piştî ku pêla germayiyê digihêje lûtkê, mirov diçe dibîne ku di van apartmanan de însan mirine. Hefta pêşiya me germayî dîsa tê Ewropayê. Hevan Çîn û Rusyayê wê tatbîqatên hevbeş pêk bînin. Çîn û Rusyayê wê li peravên Çînê û Okyanusa Pasîfîk tatbîqatên hevbeş yên deryayî û hewayî pêk bînin. Wezareta Parastinê ya Çînê îro ragihand ku hêzên deryayî yên Çîn û Rusyayê wê vê mehê li av û qada hewayî ya li nizikî bajarê Qîn-Qado li Çînê tatbîqatên hevbeş pêk bînin. Wezaretê ragihand ku piştî temamkirina tatbîqatan hin hêzên her du aliyan wê ber bi deverên diyarkirî yên li Okyanusa Pasîfîkê ve biçin, da ku dewriyeyên deryayî yên hevbeş pêk bînin. Ev jî me got weke bersivekî li civîna NATOyê ye ku anha li Tirkiyê çê dibe di nava du rojên pêşme de. Em derbasî meseleya xwe ya esasî bibin. Îro mixwest ez ji wera behsa bersiva dewleta Tirkiye ya ji bo kecekê bikim. Di nava hefteya derbasbûyî de hem Rêzdar Murad Karayêlan beyanata wî hebû. Hevalên ku merex bikin dixwazin dikarin biçin di vîdyoyên me ê çend roj beriya niha da beyanata temamî a Murad Karayêlan bibînin. Dikarin beyanata temamî ya kecekê bibînin. Me ji wera xwendibû hemî bi Kurdî. Dewleta Tirkiye bersiv da kecekê û Rêzdar Murad Karayêlan. Ka em binêrin çi dibêje? Mehmet Uçum şêwirmendê Serekeyê Serokkomarê Tirk bi nivîsa xwe ya îro bersiv da kecekê û beyanata dawî ya Murad Karayêlan nivîs tije tehdîtin, tije heqaretin, tije gotinên piçûkxistina Kurdan e. Viya ji wera pêşî bibêjim. Min ji Tirkî wergerand, min çû ji Anadolu Ajansî wergirt û anî wergerand. Niha qismek ji nivîsê wiha ye, dibe dema em li pêvajoyê dinêrin, tiştê herî zehmet pratîk e. Yani derxistina qanûnan pir rehet e. Tiştên ku divê pêşî werin kirin ev in. Dawîkirina pratîka terorîzma çalak, yani terorîzma aktif. Ji holê rakirina pratîkên ku piştgiriya terorîzma aktif digirin, yani terorîzma çalak. Dawîkirina zimanê ku dikare piştgirî bide terorîzmê û her wiha dawîkirina wesayeta terorîzmê li ser hin aktorên siyasî yên demokratîk. Yani ji rêxistinê re dibêje tu kadroyê xwe dişînî ser saziyên demokratîk, saziyên legal ên li Tirkiye, tu wana bi xwe birêve dibî, em vê yekî qebûl nakin. Wesayeta kadroyên rêxistinê ev e. Mehmet Uçum wisa pênasê dike, dawîkirina wesayeta terorîzmê li ser aktorên siyasî yên legal ên li Tirkiye.
Naha ez tenê tiştekî bînim bîrawe berê ku ez bixwînim, beriya niha dewleta Tirkiye, Mehmet Uçum û her kesê ku li ser navê Tirkiye daxivê digot pêşî beriya ku qanûn derbikeve, divê teyîd û tespît were kirin ku rêxistinê xwe fesih kiriye û temamî çekan berdaye. Ew jî îstixbarata Tirkiye, artêşa Tirkiye diçe Qandîlê, diçe Başûrê Kurdistanê yan jî tê Ewropayê ciyê ciyên dibîne ku rêxistin bi temamî fesih bûye û çek hatine berdan. Vaya şertê dewleta Tirkiye bû beriya ku qanûn derbixe. Divê nivîsê de em dibînin ku ev şert ji holê rabiye. Yani Mehmet Uçum dibêje me weke dewleta Tirkiye qebûl kiriye ku em pêşî qanûnan derbixin. Paşê dibe rêxistin li gorî pêvajoyê tevbigere, çekê xwe dayne û were. Eger çekê xwe daneyne û eger ne bi temamî mehkumê têkçûnê ye. û tehdîtên pir ciddî tê de hene ji ber vê yekî. Yani guherîna rewşa pêvajoyê adina bera îro û çend hefte beriya niha de ev e. Teyîd û tespît ji holê hat rakirin. Mehmet Uçum dibêje mijarekê dinya girîng jî wesayeta qadroyên rêxistinê ya li ser sazî û kesayetiyên legal yên siyasî yên demokratîk e. Ji holê rakirina vê pirsgirêkê û pêşîgirtina li hewldanên wiha di pêvajoyê de aliyekî girîng yê pêvajoya tasfiyê ye. Ji vê pêvajoya re hêj dibêjin pêvajoya tasfiye, pêvajoya Tirkiye bêterör, herêma bêterör. Pêvajoya veguhestinê ya ber bê Tirkiyeyekê bêterör ve çawa digihêje encamê, dema endamên rêxistinê werin di nava qanûnê de tevlî civakê bibin. Serokkomar Tayyip Erdoğan bi rêz Dewlet Bahçelî di vê pêvajoya veguhestinê ya ber bê Tirkiyeyekê bêterör ve li ser soza xwe ne. İttifaqa gel piştgiriyekê xurt de vê pêvajoyê, saziyên dewletê bê navber xebata xwe ya baldar dimeşînin. Di vê çarçovê de yek ji gavên herî girîng derxistina qanûnê ye ya di derbarê pêvajoya veguhestinê de. Pêvajoya veguhestinê û fehm dikin çi ye? Yani geçiş süreci yani. Ev pêvajoya ber bê danîna çekan ve diçe. Mehmet Uçum dibêje tê payîn ku ev qanûn berê ku Meclîsa Netewî a Mezin a Tirkiye bikeve nava betlaneyê were pejirandin. Herî kim îradeyeke xurt ji bo bidestxistina vê yekê bi zelalî derketiye holê. Hatta Serokkomarê me Recep Tayyip Erdoğan jî diyar kiriye ku divê qanûn beriya tatîla parlamentoyê were derxistin. Tabii giringiya vê biryardariyê were destnîşan kirin. Yani ev nivîs bi temamî xîtabê kecekê û rêxistinê dike. Viya ji were bêjim. Yani dibe pir mühim e ku hûn bibînin ku Tayyip Erdoğan jî gotiye lütuf kiriye beriya meclis bikeve tatîlê dibe qanûn were derxistin. Dibe heta niha di tu pêvajoyekî beriya niha da ev mijar negihîştiye qonaxa qanûn derxistinê. Yani jî neketiye rojeva meclisê di vê astê de. Ev qonax divê bi tu away kêm neyedîtin divê hûn qîmeta wî zanibin. Hewldanên danîna xefikan ji bo pêvajoya veguhêz. Yani navê vê pêvajoya veguhêz e. Yani Tirkiye bêterör. Ji ber vê rewşê daxuyanî helwestên ku vê dawiyê hatine nîşandan, bahsa beyanatên dawî yên Qarayîlan û kecekê dike, bi taybetî ji hêla hin hêmanên rêxistina terorîst a ku niha nemaye, nêzîkatiyên ku dixwazin zirarê bidin pêvajoyê eşkere dikin. Tê dîtin hin hêman meyla wan heye ku li hember pêvajoyê li ber xwe bidin. Hin kes hene senaryoyên şer ên bi tevahî xeyalî yan jî bi tevahî çêkirî di derbarê herêmê de çê dikin, bi eşkereyî Kurdan hedef digirin. Hin kes hewl didin bi tonekî biçûkxistinê rê li ber pêvajoya berdewam bigirin. Yên ku dixwazin pêvajoyê bi daxwazên ji aqlan dûr tarî bikin, yên ku hewl didin bi çêkirina astengiyan bi rêya teoriyên komployê vê pêvajoyê ji rê derxînin, yên ku bi armanca sabûtekirina pêvajoyê tevdigerin, em zanin wana em ê wana eşkere bikin. Di vê derê de tiştek ku dixwaze bibêje hin hêman yani hin beşên di nava rêxistinê de duê manê de dibêje unsur yani meyla wan heye li hember pêvajoyê li ber xwe bidin. Hin kesên di nava rêxistinê de. Hin kes hene dibe di serê xwe de senaryoyên şer çê dikin, senaryoyên xeyalî. Ew çima di beyanata kecekê de hatibû gotin ku İbrahim Kalın
bê agahdariya me hatiye heremê bi derdorên Kurdên Başûrê Kurdistanê re hevdîtin pêkaniye çûye Bexdayê armanca wî ew e li hember tevgera me operasyonekî bide amade kirin. Yani komployekî heye li hember me. Rêxistinê wisa şîrovê kiribû. İbrahim Kalın jî dibêje na ev temamî xeyalî ye senaryoyê me ê şer tunene ev divê hûn serê xwe de çê dikin. Tiştekî dinya giring jî hewe wextê ku daxuyaniya kecekî daxuyaniya Karayêlan bahsa mafên Kurdan dikine heqê Kurdan bikeve bin statûyekê bikeve bin garantiya qanûnî tê bîra we ne vê derê de ew çi dibêje daxwazên ji aqilan dûr yani hûn dixwazin pêvajoyê bi daxwazên xwe yên ji aqilan dûr darî bikin pêşî lê bigirin hin aliyên li dijî Tirkiye hem navxweyî û hem jî biyanî her wiha gelek dezgehên medyayê yên ku weke amûrên emperyalîzmê kar dikin her cure hewldanên sabotekirina pêvajoya veguhez teşvîq dikin. Di nava van komande hêjmarekê giring ji derdorên biyanî hene her wiha aktörên siyasî yên ku netewperestiya etnîkî bikartînin hene. Vê derê jî balê dikişîne ser kesên Kurdperwer ku behsa mafên netewî dikin yani însanên mîna me yani em jî dibêjin armanca me ya esasî di vê pêvajoyê de naskirina mafê Kurdan e. Ew çi dibêje ji van re dibêje aktörên siyasî yên ku netewperestî etnîkî derdixin pêş yan jî netewperestî etnîkî ji xwe re bikartînin ji bo çi ji bo têkbirina pêvajoyê. Helbikî Mehmet Uçum çima rast nabêje armanc ne pêşîgirtina pêvajoyê bila pêvajoyekî na hezar pêvajo bila pêş bikeve bila şer were sekrandin qet ne mesele ye lê di serê her tiştî de garantîkirina mafê netewî Kurdan heye esasa me ew e yani hasasiyetê Kurdan ew e ew Tirkiye ku hasasiyetên Kurdan li ber çavan negire pêvajoyê bi rêve bibe çi bi rêva nebe çi mana xwe tune ye divê manê de em dibêjin em didomînin di vê çarçovê de daxuyaniyên hin endamên rêxistina terorîst a ku niha nemaye ê di derbarê serdana Iraqê ya İbrahim Kalın de bi tevahî tevgerên provokatîfin. Vê derê ûslûba wî ûslûbek dîplomatîk nine hê jî endamên rêxistina terorîst dikare bibêje. Mesela vrada kêmasiya exlaq dibînim. Rêxisinekî wextê tu pêra bikevî nava diyalogê tu nikarî jê re bibêjî rêxisina terorîstê veya ji zimanên nezaketê ji zimanê dîplomatîk dûr e. Evana cîranê me ne me gotibû însanên hovin pêdiviya wan bi entegrasyonê heye yani entegreyê ûf û adetên kevnara yên Kurdan bibin baş e lê nabe çi dibêje di vê çarçovê de daxuyaniyên hin endamên rêxisina terorîst ya ku niha nemaye yên di derbarê serdana Iraqê ya birêz İbrahim Kalın de bi tevahî tevgerên provokatîfin. Yani beyanata kecekî weke tevgerekî provokatîf pênasê dike. Li ser îddiayên bê bingeh hatine avakirin ev beyanatê wan serdana ku tê baskirin yani İbrahim Kalın çûna wî ya Bexdayê ya Hewlêrê ya Silêmaniyê ji bo piştgirî bide armancên Tirkiyeyeke bê terör û heremeke bê terör hatiye kirin. Eleqa vê serdanê bi amedekariya şer tune ye. Beyanatên rêxistinê yên reşkirinê divê wekî hewldaneke ji bo sabotekirina pêvajoyê were dîtin ji bo xirabkirina pêvajoyê. Lê belê divê were teqezkirin ku dewlet û hemû saziyên tekildar ji van mijaran bi tevahî hayedarin. Her pêşketinê dişopînin. Hemî tedbîrên pêwîst amade dikin. Bêguman dewlet wê destûrê nede sabotajên li dijî pêvajoya veguhestinê. Her kesê ku hewl bide sabotajek wisa bike wê bi encamên giran re rûbirû bimîne. Ev paragraf bi temamî tehdît e. Tehdîtên weke zemanê berê ye. Dewleta Tirkiye hatiye ser ayarê xwe. Tamam? Yani tu nikarî bi riza dilê xwe şîroveyekî bikî. Her şîroveyekî tê weke xebatekî li dijî pêvajoyê dibîne û te tehdît dike. Ew kesên ku dixwazin zirar bidin pêvajoya diyalogê ya ku bi Öcalan re bi hin aktörên cuda re hatiye destpêkirin ew ê zû an dereng hesabê wê bidin.
tehdit didome hevanno. Divê demê de ku diyaloga bi Öcalan re dibin şert û mercên gelekî rehet te têkirin, hin kes rabûne daxwazên nerealîst, daxwazên dervey aqil didin pêş. Ev daxwazên wan zirar dide pêvajoyê. Ew ê nikaribin ji bin vî barî derbikevin. Daxwazên dervey aqil jî daxwazên ji bo mafê Kurdan e. Daxwazên kecekî çi ne? Serbestiya Öcalan, mafê Kurdan were garantî kirin. Yani qasî ku tê bîra min ew her du. Yani hebûna Kurdan bibe fermiya anha tune kanûnên Türkiye'de navê Kurd û Kurdistan tune ye. Keceke iddia dike ku bi Öcalan re hevdîtin nehatine kirin. Lê xuya ye di beyanata uçum de bi Öcalan re diyalogekî pir rehet di nava şert û mercên rehet de tê kirin. Ev jî nîşanê me dide ku dewleta Tirkiye Kandilê muxatab nagire. Tenê Öcalan muxatab digire. Daxwazên Kandilê li ber çavan jî nagire. Anha ew ê qanûnekî derbixin. Qanûn bi qasî ku derdorên AKP behs dikin. Ew ê tenê salekî derbas be. Ew jî kesên ku sîlah girtine destê xwe lê tevlî çalakiya nebûne. Tenê wan digire nava xwe. Yani niyet ew e rêxistinê bi temamî ji holê rakin. Halbikî tevgera siyasî Kurd dibêje me dev ji çek û sîlah berda temam. Ama em xebata xwe ya rêxistinê dixwazin bi rêyên siyasî bidomînin. Dewleta Tirkiye kecekî muxatab nagire. Kandilê muxatab nagire. Avrupayê jî muxatab nagire. Ji ber vê yekê derdorê rêxistinê dibêjin haya me ji Öcalan tune ye. Öcalan di tecîtê de ye. Halbikî dewlet dibêje na tekîliya me pêra baş e. Diyaloga me jî pêra heye. Hûn ê encaman bibînin. İbrahim Kalın li ser navê dewleta Tirkiye çû bi Kurdên Başûrê Kurdistanê re hevdîtin pêkanî, çû Baxdayê jî hevdîtin pêkanî. Veya tê wê manê ku dixwaze Kurdên Bakurê Kurdistanê bê heq bê maf bihêle. Yani ji Kurdên dervey Bakur piştgirî digire, ji bo ku Kurdên Bakurê Kurdistanê bê heq bihêle. Çûyîna İbrahim Kalın ya Iraqê ev e. Eger wisa nebiya İbrahim Kalın'la rêveberên din ên AKP ew ê rast bi partiyên Kurd ên Bakurê Kurdistanê re hevdîtin pêkbaniya. Ew ê bigota ya daxwazê milletê Kurd çi ne? Merû çi dikare bike ji bo hûn jî hemî piştgirî bidin vê pêvajoyê. Dem partî jî di nav de. Lê dewleta Tirkiye tu saziyekî Bakurê Kurdistanê muhatab nagire. Ecêb ne? Ew kesên ku Mehmet Uçum dibêje, ew kesên ku dixwazin zirar bidin pêvajoya diyalogê ya bi Abdullah Öcalan re û bi hin aktorên cuda re hatiye destpêkirin, ew ê zû ya dereng hesabê wê bidin. Di vê demê de ku diyaloga bi Abdullah Öcalan re dibin şert û mercên gelekî rehet te têkirin, anha hin kes rabûne daxwazên nerealîst yên dervey aqil derdixin pêş. Ev daxwazê wan zirar dide pêvajoyê. Ew ê nikaribin ji bin vî barî derkevin. Ew kesên ku hewl didin pêvajoya diyalogê wekî müzakere nîşan bidin, niyeta wan xirab e. Dixwazin zirarê bidin pêvajoyê. Divê mirov ji van xefikan dûr bisekine. Ev jî hevokekî balkêş e. Wekî din aliyên rêxistinê pêvajoya veguhêz ya ji bo tunekirina terorîzma sîstematîk wekî tasfiyekirina tevgera demokrasî û azadiyê nîşan didin. Berovajiyê vê ji holê rakirina terora sîstematîk dê watiya xurtkirina tevgera demokrasî û azadiyê. Da ku rewatî, statûya qanûnî û hêz bi dest bixe. Armanca bingehîn a qanûna ku pêvajoya veguhêz bi rêve dibe ew e şert û mercên qanûnî yên guncaw ji bo vê yekê ava bike kî wateyên cuda yên subjektif li qanûnên me bar bike û xirab nîşan bide, niyeta wî ew e pêvajoyê sabote bike, xirab bike. Dibe pêvajoya me ji bo tunekirina terorîzma sîstematîk e. Tamam. Watiya pêvajoyê ew e. Eger divê tu wateyên cuda yên subjektif li qanûnê me bar bikî, tu qanûnên me nîşan xirab nîşan bidî, niyeta te dibe xirabkirina pêvajoyê ye. Dawiya te wê xirab bibe. Di qonaxa niha de ew rastiyeke ku divê her kes qebûl bike. Siyaseta terör û tundutujiyê
ne meşruye ne revaye. Veya herkes dibe kabul bike. Çi be eşkeri yanjı bu aveki ve şartih vere bikaranın zmanê bikaranîna çekan bi tevahî nayê qebûl kirin divê bi tevahî were terîkandin. Tamam. Veya normal e. Yani zmanê şiddetê û terorê û silah mevd dikare berde. Ama anaha divê tekstê de divê metnê de zmanê şiddetê tehdîtê bikartîne Mehmet Uçum devleta tık bixwane mesela. Kesên ku daxwazên etnîkî derdixin pêşiya siyaseta Tirkiye tê maneya xirabkirina pêvajoyê. Cümle binêre. Kesên ku daxwazên etnîkî derdixin pêş, etnîkî yani Kurdan yani. Kesên ku daxwazê Kurdan derdixin pêş tê maneya xirabkirina pêvajoyê. Terikandina vê nîzîkatiyê pêdiviyeke mutlak e. Her siyasetek cudaxwaz, bölücü istek yani yek parçayı neteviya Türkiye ji xwe re dike hedef û ev jî mehkumêtek çûniye. Naha ev pêvajoya ku em di nav de ne? Müzakereye yan diyaloge. Müzakere çiye, diyalog çiye. Mehmet Uçum pir xweş eşkere dike. Diyalog ne müzakereye? Naha weke numune bi aliyên tekildarên terorîzmê re diyalogek heye tê bi rêvebirin armanca wî tenê ew e terorê bawekî daimî û heta dawî ji holê rake. Ava ya diyaloge. Müzakere çiye? Müzakere pêvajoyeke siyasî ye aydê tevahiya civaka Tirkiye hemû beşê nüfusê rast rast yan jî bi rêya nûneran tê bi rêvebirin. Müzakere li ser platforma siyaseta demokratîk ji bo pêşxistina demokrasî û azadiyan tê meşandin. Yani bi terorê re bi derdorên dervê legalîte re em müzakere nakin. Doyê manê de dibêje. Gava ku veguherîna ber bi Tirkiyeyek bê terör temam bibe, yani dema ku ev pêvajo temam bû, qanûn derket, endamên rêxistinê hatin Tirkiye û xilas, aliyên ku di qonaxa veguhezê de diyalog pêra hatiye kirin, piştî ku siyaseta demokratîk a bê wesayet qebûl kirine, hêdî tevlî refên aktörên asayî, rewa yên di pêvajoyên müzakereyên danûstandinê de dibin. Yani ji bo ku ez bikaribim bi tera müzakere dayınım, danûstandin bikim, dibe tu siyaseta demokratîk a bê wesayet li Tirkiye qebûl bikî. Vizyona Türkiye'ki bê terör li nava Türkiye entegrasyona Kurdan ya bi dewletê û bi netewê re li derve jî piştgiriya ji bo hemû Kurdên li herêmê ye. Yani divê Türkiye bê terör de vizyona me çi ye? Em bi kîjan çavî li Kurdan dinêrin di vê pêvajoyê de. Em bi vê çavê li Kurdan dinêrin. Kurdên di nava Türkiye'de, Kurdên li dervê Türkiye. Kurdên di nava Türkiye'de dibe bi temamî bi dewletê re, bi netewê re yani Türk ulusu, Türk devleti pê re entegre bibî. Kurdên nava Türkiye. Baş e? Yani çavê ku em li Kurda dinêrin. Dervê Türkiye jî piştgiriya ji bo hemû Kurdên li herêmê. Ew Kurdên li herêmê jî divê bi wan dewletê xwe re me çawa ew entegrê xwe kirine bi netewa xwe re, bi welatê xwe, dewleta xwe re ew jî divê bi wan dewletan re entegre bibin. Vizyona me bi vî çavê em li Kurdan dinêrin û numune jî dide. Hem li Sûriye hem li İranê welatê ku herî zêde destek da Kurda Tirkiye bû. Yani êdî hûn bifikirin desteka ku dewleta Tirkiye da Kurdên Rojavayê Kurdistanê wan çetên xwe şand ser Kurdan. û herêmekî berfireh ya Bakurê Sûriyê ji destê Kurdan girt. Desteka ku dewleta Tirkiye behs dike daye Kurdan, milyarekî dolar zarar daye binesaziya Rojavayê Kurdistanê. Elektrik, trafo, av, her tişt ji destê Kurdan girt. Ez ji we re bixwînim, tişna be ez şîrova xwe nekim, rast e. Yani mirov însan e, yani vicdana însan heye, mirov nikare canan bê şîrove mirov nikare ama ji bo hurmeta ji bo we ez ê nivîsê temamî bixwînim, êdî şîrove ji we re bihêlim. Yani vizyona ku divê pêvajoyê de Tirkiye ji xwe re çêkiriye bi kîjan çavê li Kurdan dinêre li nava Tirkiye entegrasyona Kurdan ya bi dewlet û netewê re li derve jî piştgiriya ji bo hemû Kurdên li herêmê ye. Hem li Sûriye hem li İranê welatê ku herî zêde destek da Kurdan Tirkiye bû. Ev jî numûna wê yekê ye, numûna vizyona me ye.
Piştî ku qanûn derketin divê pêvajoya çekdanînê û xwe fesehkirinê divê dereng nekeve jaliya rêxistinê ve. Herkes divê wezîfa xwe erka xwe bîne cih. Berê ku pêvajo enfekte bibe, ev hevok nîşanê me dide ku dewleta Tirkiye dev ji daxwaza xwe ya teyîd û tespît berdaye ve ya tiştekî giring e. Ev cümle işaretê wê yekî ye. Yani mesela çi dibe piştî ku qanûn derketin yani beriya tatîla meclisê qanûn derdikeve divê pêvajoya çekdanînê û xwe fesehkirinê dereng nekeve. Herkes divê erkê xwe bîne cih berê ku ev pêvajo enfekte bibe. Dewlet ji bo vê yekê bi temamî amade ye. Bi kurtasî ew kesên ku pêvajoyê bi vî awayî qebûl dikin û nas dikin ew ê bi ser bikevin. Ew kesên ku li ber xwe didin wê wenda bikin. Ev eslê vê meselê ye. Dibêje Mehmet Ûçûm. Pêvajoya veguhestinê ber bi Tirkiyeyeke bê terör ve êdî ji veger tune ye. Yani em ketine yani em ji şûmîgê derbas bûne. Pirsgirêka sereke niha lez û dîsîplîna ku pêvajo pê were qedandin ew e. Biryardariya dewletê digel biryardariya aktorên ku bi dilsozî tevlî pêvajoyê dibin wekî garantiya herî giringî encameke serkeftî xizmetê dike. Berovajî vê yekî her hewldanekê ji bo derengxistinê, her hewldanekê ji bo danîna şertan, îstismarkirin, sabotekirina pêvajoyê tenê mehkûmê wê yekê ne ku rewatiya xwe wenda bikin û nikaribin bersiv bidin wîjdana netewê. Dibêje Mehmet Ûçûm. Wîjdana netewê hevanma bahsa netewa Tirk dike. Bahsa ew mantalîteya şövenîst ya nava milletê Tirk de dike. Halbuki hasasiyetên Kurdan, wîjdana Kurdan li ber çavan nagirin. Yani tiştê ku em dibêjin, tiştê ku Rêzdar Murat Karayîlan anî ziman pir cara bahsa mafê Kurdan dike veya ne wîjdan e, veya ne wîjdana civakî ye. Ew civaka ku mafê Kurdan ji xwe re weke wîjdan nebîne û wîjdana wî aciz nebe ji mirovahiyê para xwe negirtiye. Dewleta Tirkiye hasasiyetê Kurdan li ber çavan nagire. Bahsa kîjan wîjdanê dike Mehmet Ûçûm? Yani bi Kurt û Kurmancî Mehmet Ûçûm dibêje ji rêxistinê re hûn nikarin dengê xwe bikin, hûn ketine ser rêyekî bê veger, hûn ji xwe re sukut li ciyê xwe bisekinin. Zaten em diyalogê jî bu ara çê nakin, em wan muxatab jî nagirin, müzakere jî em bu ara nakin. Hûn tenê wê derê li benda qirara bin. Em wê qanûn derdixin, hûn tên daxilê nava wan qanûnan dibin bibin, nabin jî dawiya we xirab e. Yani gotina Ûçûm ev e. û vir da wê da jî daxwazên netewî dernexin pêş veya şêlûkirina avê ye dibe. Veya enfektekirina pêvajoyê ye. Daxwazên etnîkî qet bahsa Kurda jî nake. Yani yek derekî de nivîsa xwe ya xwisa dirêj de yek derekî bahsa Kurdan dike ew jî dibêje armanca me ew e em Kurdan entegrê dewleta xwe û netewa xwe bikin. Her daxwazên etnîkî em weke hereketekî cihêkariyê dibînin, bölûcîtiyê dibînin veya dibe sûçe kes ji bin vî barî nikare derbikeve. Îja maye ser we hevan hûn dixwazin di nava sûcdaran da cih bigirin ya hûn dixwazin li keleka dewletê cih bigirin, li keleka Ûçûm cih bigirin û şîrove ji were bihêlim tu rast dibêjî. Na ez îtiraz nakim. Çi rast çi şaşe nayê xuya kirin hişê gelê Kurd tevlihev bîye. Na Rıza evalê Rıza ez bawer nakim milletê Kurd heta insanê me yê hepsê neyên berdan, heta mafê netewê Kurdan nebe garantî yani her tişt bêmane ye. Milletê Kurd viya zane. Yani hûn Kurdî binivîsîne ez kêfxweş dibim. Rast e dî çi wezîfe de Tirkiye nizanim. NATO li Tirkiye çê dibe. Lê çêbûna civîna NATOyê li Tirkiye dibe merum manayekî siyasî lêbar neke, normal e. Gelek welatên endamê NATOyê hene, her sal li derekî çê dibe. Îsal jî rastê Tirkiye hatiye. Yani manayekî pir cuda merov lêbar neke. Yani Selahattin Demirtaş heta neyê berdan, hevalê wî tev neyên berdan û qanûnên ku bûne sebebê girtina bi dê hezara însanê me heta li ciyê xwe bin mana pêvajoyê tune hevan. Hevan ez xatir cevab bixwazim êvarê ha êvarê ji bîr nekin min dixwest tiştek ji we re bêjim bibin aboneş kerema xwe re ji bîr nekin
پر heval hene nebûne abûne li me temaşe dikin ji kerema xwe re ew ji bîr nekin lê îşev bi saeta Ewropayê saet di bîstan de şeva dengbêjî heye me tenê nehêlin ya bername me dengbêjî pir eleqe nabînin ez heqeten nerazî me dixwazim eleqeyekî pir zêde bibîne çünkü bername dengbêjî çand û kültûra me ye dengbêj reşît dengbêj miras îro mîvanên xetîfin saet heştan de li gorî saeta Ewropayê saet niha de li gorî saeta Kurdistanê ve got erê dest xatir ji we bixwazim bi hêviya rojên xweş azad dem baş hevan me.